Xalo merheba ji te re. Oy merheba û ehla canê te sax be. Ya bila meseleke me heye dê hûn pêk bênin. Ka heydê xalo heydê pêşî em silavê bidin te tu çawa yî baş î? Oy rihê te sax be Xwedê emrê te dirêj ke hûn gelkî hûn ser çavê me hatin û oxira we ya xêrê be. Em hê neçûn em hê li vir in ser û çavê te neêşê. Navê te bi xêr xalo. Ez ku zan ev camêrê hani ez jî ser navê xwe ve nabim. Hişê min nemaya. Navê xalo çi ye? Em ji wan bipirsin. Navê Gewriyê ye. Xalê Gewriyê. Tu çawa yî baş î? Oy rihê te sax be ya bo canê te sax be Xwedê emrê te deşkê hûn ser serê me hatin hûn xelk ne taze ne hûn xelk ne bi namûs in hûn ne gelekî qenc in û saeta we xweş. Gelek spas saeta te xweştir. Te dî îro em hatine li gundê we digerin. Me xwest silavekê bidin te û hinekî bi te re sohbet bikin. Yê te saxtir xalo. Vêce. Ka hêdî bisa ez ê bipirsim ji te te bêje. Te got te got derdekî me heye. Çi ye derdê te? Ka em ji wir dest pê bikin. Bike bangê ji me qera dê hûn vêje çi bikim. Ji te qera heye çû çû ku derê? Kar. Çû ku derê? Li vê dê ji me qera çû bazdan jam ku derê. Ka bisekine qey te tiştek kiriye ma bele sebeb hey dev ji te ne qera heye. Çavê te neyê bêje te me bike hepsê da. Na na ez te nakim hepsê. Ka bise bise xalo ka guhdar ke bisekine. Çima dev ji te qere rast bêje. Çima dev ji te berde rastî bêje ha. Çi rastî bêjim guhara şoxle neçû me êşû û dev ji min berda û çû. Nikarîbû yê dewe çû. Bêje darê wê heme darê wê heme kelemûşk bûn. Sê çar dal min dan û û bêje û çû baz da û çû. Êna xwe heyfa jina ji te hilandiye wela. Arê yanî kêfa te jî tê newlo. Na ne ku kêfa min tê em dibêjin.